Xalê wan wan xiyanet kirin. La bi ser de em eşaira dikin hicet û em dibên ereb. Dema we xweş be temaşevanên me ji xwe di oxira şoreşa Rojavayê Kurdistanê de bi sedan şervanan canê xwe feda kirin. Yek ji wan şervanan jî Metîn Qamişlo bû yê ku ji bo doza xwe canê xwe feda kir û gotina dawiyê got, Ji bîrkirin îxanet e, me xwest em dosyekê taybet li ser Şehîd Metîn çêkin yê ku her kes wî nas dike bi wêrekiya wî û bi berxwedaniya ku da meşandin ji xwe niha jî dayika Şehîd Metîn li gel min e. Yadê bira serê we sax be. Sax be ji te razî be. Yadê tu çiqasî bi çûyîna Metîn êşiya? Pir êşiya. Êşekî giran bû. Êşekî heta mirinê mirma. Bi rastî Metîn êşekî cuda bû ji mala min bi giştî bi zarokê xwe bi taybet hevjîna xwe bi şekilkî taybet bû. Yadê ji xwe destpêkê gotin Metîn şehîd e lê piştî wê jî gotin Metîn esîr di nava zindanê de ye. Ew piştre dîseke xebera şehadeta wî hat. Wê demê birînekî çawa li cem we hate vekirin dema ku gotin esîrê û lê careke din xebera şehadeta wî ji we re hat. Rast hewila wê ji min re gotin ku şehîd. Piştî wê na ji me tê me pirsî 25 mehê gotin me got şehîd e. 25 meha yekê. Em mehekî man bîhalî û çûn û hatin me got xelas şehîd. Dîsa gihan me hevalê wî ê ku pê re bûn, ê ku di şer de bûn, ê ku esîr bûn, ê ku derketin ku Metîn me nedî şehîd ket, Metîn esîr e. Rastî em kêfxweş bûn me got elhemdullah wa esîr e û ne şehîd. Piştî sê meha ehlana wî kirim şehadetê lê êşekî yanî. Wer sê cara însan şehîd bikeve û însan rabe. Me zehmet bû. Gelekî bi min zehmet bû. Yadê cara dawiyê beriya ku Metîn şehîd bikeve çi ji te re got? Beriya ku ji vê derê here dema ku xatir ji we xwest. Dema xatir ji me xwest. Rastî yanî ev şerê dawî bû wîna got dema got çû. Ew bi xwe wî yanî berî ku em jê bipirsin wilo bi kêf bû, bi eşq bû. Min got tu çi kêfê dikî tu dibî qey tu herê dawetê. Got ma tu zanî ev de ev dema dawî ye ya hebûna me ya nebûna me ye. Wilo bi kêf daket ser direnca û çû. Rabû em li wê ew giha wê derê şer piçkê xurt bû. Me got metê va dibêjin dibê şer li wê xurt bûye û va derbas bû heya. Banê hawîrdorê me li vê dê aliyê Qamişlê rabû. Ku hûn çi ji xwe re dibêjin? Vêna ji bîr bikin, vê ji bîr bikin. Em li vê dê cisr in ji wer û ji erda xwe û welatê xwe re. Ev li vê derê kengî we dît gihan Qamişlê bî ku li ser merqa bast. Bi rastî ez gelekî aciz bûm. Ez pê dê şiyam lê tiştek jî bi destê me bi nedihat û me zanîbû şer de. Yanî Wîna ev doza wî bû, daxwaza wî bû jî bi rastî. Ya dê ji xwe Metîn wekî peyamekê ji te re şandibû beriya ku şehîd bikeve çi di wê peyamê de gotibû? Peyama xwe bi rastî wextê şand got, got me ku dema ez şehîd bikevim tu wek dayikekî serbilind tu bi min neêşî û ji min re bilîlî û dema tu di nav dayika dibûnê ber tu serbilind bî. Eyne îştixalî gişt nivîsandibûn ji min. Got xaka min doza xorta kir û ez yek ji wan xortê ku ez çûm vê xakê. Û daîmen tu ji min razî bû û dîsa jî ji min razî bû. Û ji min re dua bik. Eno wek dua dibêje ku ez şehîd ketim jî ber tu di nav hemû dayika de bi min serbilind bî. Û me parastina erda xwe kir, parastina miletê xwe kir. Tu weke dayika Şehîd Metîn dawiyê de tu dixwazî bêje soza te ji bo wî çi ye? Ji bo ku tu xwedî li keda wî derkeve ji xwe Metîn ji salên destpêkê de jî di nava vê şoreşê de bû, canê xwe di ber vê şoreşê de feda kir. Ma em ê soza me em ser doza wî ne û em dev ji rêxistina xwe naqerin. Gelek spas ji bo te ya dê û bera serê we sax be. Sax be. Belê temaşevanên me ji xwe anha jî li gel min Îbrahîm Mihemed ew jî rêhevalê Şehîd Metîn e. Ez dixwazim ji min re bêtir behsa kêliyê xwe û Şehîd Metîn bike. Beriya ku şehîd bikeve ji xwe ji salên destpêkê ve jî ez bawer im tu baş Şehîd Metîn nas dikir. Destpêkê bi xêrhatina we dikim. Ya dîtir ji bona hemî malbatê me, ji bo gelê me sersaxiyê dixwazim. Di şexsê Şehîd Metîn de ez dixwazim hemî şehîdê Kurdistanê, şehîdê Şoreşa Rojava bi bîr bînim. Bejna xwe li beramberî bîranînê wan ditewînim. Rastî dîroka qehremanî, dîroka lehengiyê di nava hereketa me de û di nava hêzê me de her bi nav û deng e. Di her pêvajoyê de, di her merheleyê de, di her hemleyê de qehremanên mîna Şehîd Metîn di kêliyên teng de, di rojên zehmet de derdiketin pêş. Şehîd Metîn jî yek ji van qehreman û lehengên pêvajoya dawiyê ya ku gelê me yan jî hereketa me tê re derbas bû. Naskirina me bi heval Metîn de di rojê zehmet de bû, di rojê teng de bû. Di zehmetiya de me hev du nas kir. 2016 ve me hev nas kir û heta roja îro henem di nava danûstandinê de bûn, henem di nava kar û xebat de bûn. Di hin ciya de bi hev re em endam bûn, di hin ciya em şervan bûn, di hin ciya de em komutan û şervan bûn û di her demê de jî em hevalê hevî bûn, hevalê yek bûn. Heval Metîn, Şehîd Metîn însanekî bi çend gotinan, bi çend wateyan yan jî bi çend hevoka gumbînin kêlek hevdu rastî têrê nake. Mero nedikarî heqê wî bide de yan jî îfade bike. Lê ema naskirina min Şehîd Metîn ne naskirinekî hema wisa derbasdar bû çû na. Şehîd Metîn ji min re gelekî nêz bû, ji dilê min re gelekî nêz bû. Wekî ku min got di rojên teng de em bi hev re bûn. Li Dêrazorê em bi hev re man, li Reqayê em bi hev re man. Di Hesekê de em bi hev re bûn. Dema ez hatim, ez ji beşê qewetê eskerî derketim, hatim beşê ewlekarî. Wî jî ew jî wî jî xwest ku were û hat. Viya xwe kir hat. Carekî dîtir em bi hev re bûn. Ê piranî kar xebatê xwe ji 2016 17 ve hetanî vê rojê kêm zêde me bi hev re derbas kir û heger ne wekî şervan bê yan jî qumtan û şervan bê wekî heval bi her em di nava têkiliyê de bûn û em bi hev dor re bûn. Ê Şehîd Metîn ji bona însanên derdor xwe gelekî nêz bû. Însanekî pir mutewazî bû. Û însanekî hem fedekar hem taybetmendiyê mêranî wêrekî li cem wî gelekî pêş bû yanî. Çi kar heba çi grev heba ya te bigota hîn tenê navî negota wî xwe pêşniyar dikir. Digot ji bo vê grevê yan jî ji bo vî karî yan jî ji bo vî erkî hazir û amade me. Şerekî di Rojava de taybet yan jî bi giştî di Bakur Rojhilatê Sûriyê de nebû ku Şehîd Metîn tê de hazir nebû. Di hemî şera de hazir bû. Tê bîra min 2021 ez wê çaxê fermandariya wî bûm. Min raxivî got îcazekê bide min, min got îcaze nîne. Ev bîranîn her ber çavên bû. Di wê esnayê de şer di navbera Asayîşa Rojava de û di navbera Dîfa El Wetanî Hartê de hebû. Xwest ku tevlî şer bibe, me nehişt, me rê li pêşiyê girt, ji ber wê şerê bi Dêrezorê bû. Me rê zehf pêşiyê girt. Herî dawî diyeta diya xwe kir hicet. Got diya min nexweş e û ketî xestê de û ille gerek hûn acil min wê bikin. Me dizanî hicet e, lê tevî wê jî me rê kir me got belkî rewşekî wî malbatî rastî bi sax be. Me rê kir Şehîd Metîn negiya malê, neçû malê. Mubaşir derbasî şer bû li kêleka Avilê Asayîşê şer kir. Li kêleka wa hevala, li kêleka wa Avilê ku şehîd ketin, li kêleka wa qehremana wî jî destanekî ji qehremaniyê di wî şerî de da da nivîsandin. Beriya ku Şehîd Metîn şehîd bikeve ez bawer im tu pê re diaxivî. Te çi jê re got, wî nameya xwe yê dawiyê çi bi te re şand, çi ji te re got? Niha pêvajoya dawî gelekî hesas bû. Ji. Şerê Şêx Meqsûdê ve, Eşrefiyê ve û hetanî Dêrhafrê, hetanî Reqê, hetanî Reka Abyadê. Şehîd Metîn pir hestiyar bû. Taybet bi qehremanî û berxwedaniya ku li Eşrefiyê û Şêx Meqsûdê dihate kirin. Ez pê re axivîm. Ji ber ku dema ku hevalê jin cinazeya hevalê jin ji cinaza Şehîd Denîz bû bawer im ji qatê sisiya avêtin xwarê û hevala li wir çalakiyên çalakiyên fedayî kirin. Şehîd Ziyad li wir şehîd kin. Metîn pir aciz bû. Pir hestiyar bû. Hevalê derdorî bi min re axivîn. Got heval ku Şehîd Metîn haziriya xwe kirine û grûpek heval wê bi serê xwe biçin çalakiya bikin. Di xeta Aborasên Til Temir Zirganê di wê xetê de. Wê biçin çalakiya li hemberî çeteyên dewleta Tirk bikin wekî toledanê. Toledana wan hevalê şehîd. Ez pê re axivîm. Min got carekî dîtir hestiyar nebe. Te niha qomtanek e. Ji ber te soz min re dabû herî dawî tu çû Akademiya Şehîd Jînda re derbas bû. Te got ez ê dê şaştiyê xwe, kêmasiyê xwe hemiya telef bikim û ez ê tiştê xwe yê baş xurt bikim û ez ê bi vî awayî vegerim. Min got te ev soz dabû, ev soz di navbera min û te de hebû. Ê dê tu wê germbûna xwe, tu wê hestiyarbûna xwe tu deynê milekî û tu bi zanebûn tu bi xwînekî sar tevigerî. Got rast e ew soz hat bîra min got min gav paş davêt. Got em neçûn çalakiyê. Got min bi serê xwe biçûn. Ez pê re axivîm min got tiştekî wiha nekin. Ê li bende emir telîmatê hereket hereketê bin. Gotina ku ji min re got got ez hereketa xwe bawer im. Heta deqa dawiyê jî ji hereketa xwe bawer bûm. Got ez bavilê xwe bawer im. Hetanî emir telîmat were êdî kîna me, nefreta me li hember vî dijminî ez ê hemî bixim xizmeta hereketê de û ez ê bêm ev dijmin poşman bibe bi carekî tir gel axa me bikî. Û ev yek li ber çav bû yanî. Her kesî dît. Dema vekişandina ji Reqayê hevalê ku ketin kemînê de Şehîd Metîn û grûpa xwe şowa van xilas kirin. Ew heval gihandin saxlemiyê. Û Şehîd Metîn nuqteyê xwe we bernedan. Deqa dawî ez pê re axivîm. Yanî ema berî şehîd bikevê yan jê berî go îtîsal yan jê balantî têkilî pê re qut bibe çend saetekê ji pê re axivîm. Min got Metîn hemî qewetê xwe kişand yalanê Kurdan û jê xwe bikişîn. Axaftina ku min got got ne Metînî yê ku xwe dikişîn. Got min sozek daye ez ê li pey wê soza xwe bim. Ez ê nehêlim ev çete rehet rehet bigihîjin alanê min. Min çiqa hewl da jî got venekişim. Got biryara me ev e û em ê venekişin, em ê şerê xwe bikin. Û bi berxwedanî, bi wêrekî şerê xwe kirin ew û grûpek hevalê xwe û gihiştin asta egîdiyê di nava hereketa me de, di nava gelê me de. Gihiştin astekî herî bilind. Di weke rêhevalê Şehîd Metîn di dawiyê de soza te ji bo navê hemû hevalên wê şehîd çi ye? Niha di hizûra Şehîd Metîn de ez carekî dî vê sozê nû dikim. Berê di jiyanê de me bi hev re soz nû dikir, di nava kar de me bi hev re sozek dabû. Carekî dîtir di kesayeta wî, di hizûrî wî de û di kesayeta hemî şehîdên Kurdistanê de em vê sozê nû dikin. Berxwedaniya wa yan jê Tişta ku li pey xwe hiştin, li pey tişta ku li şûn xwe hiştin, şopa wayî di vê dîrokê de wê ti car ji bîr nebe. Çawa ji bîr nebe dema ku em dibêjin şehîd namire, di wir de şehîd namirin yanî. Gava ku em dibêjin şehîd Metîn sax e di dilê me de her bîranînî wî her ku em soza xwe nû dikin bi hevdu re di wir de namire, di wir de dilê me dimîne. Rastî jî tişta ku şehîd Metîn ji bo me wekî hevalî wî, wekî rêheval ji me re hişt mîrasek bû. Em xwedî şans bûn û ji me re şerefek bû. Rojekê rojan me li kêlek Metîn şer kir, me li kêlek Metîn hevaltî kir, me li kêlek Metîn karek bi hev re da meşandin. Em xwedî şans bûn, ji me re şerefek bû ku bi însanê wiha re em jiyan bikin rastî. Û di dawiyê de jî carekî dî di kesayeta wî de soza xwe nû dikin û Ev soz heta dawiyê wê biçe. Hetanî ku dilopek xwîn di canê me de hebe yan jî nefesa me dawiyê, em ê pey vê soza xwe bin û em ê tola wiha vala rakin. Gelek spas bona te. Spas xweş ser çav. Belê temaşevanên me ji xwe di vê derê de jî em gihiştin dawiya dosyaya xwe ji xwe şervanên. Weke Şehîd Metîn yê ku canê xwe di ber Kurdistanê de, di ber doza xwe de feda kirin, bi sedan bûn. Taybet em behsa pêvajoya dawiyê bikin ku bi sedan şervanên YPG, QSD, YPJ canê xwe feda kirin di ber doza xwe de. Ji xwe her tim jî doza vî gelî em bêjin an jî hêviyên vî gelî nasekinin. Wê her tim ev gel li kolana be, rêhevalê wan, malbatê wan wê li ser doza wan venegerin. Ji xwe em jî wekî ragihandin her û her em ê çîroka şervanekî, çîroka lehengekî bi we re parve bikin. Heya dosyeyeke din hûn bibînin nava xêr û xweşiyê de.